وەکو دسترانە ناودار ئانجی هەلبەستا ناودار دا تێ گوتن شیرین و خۆشە زمانê کوردî. Roja Pazdê Gulanê roja cejna zimanê Kurdî ye. Her sal bi milyonan Kurd vê rojê bi şahî û bi rêzeçalekiyan pêşwazî û pîroz dikin. Pazdê Gulanê di heman demê da roja derketina kovara hawarê ye. Kovara hawarê ji alî Mîr Celadet Edî Bedirxan ve hatibû weşandin. Kurd jî vê Pazdê Gulanê yanî roja Pazdê Gulanê wek roja cejna zimanê Kurdî pîroz dikin. Em jî bi vê münasebetê di vê çarçoveyê da bi rasthatina Pazdê Gulanê bipirsin rewşa zimanê Kurdî çi ye li Bakurê Kurdistanê. An jî xelk vê rojê çawa pêşwazî dike û oşbûyî stat û perwerda zimanê Kurdî çi difikire. Bernama me dest pê dike bînerên hêja. Ba her Pazdê Gulanê, Pazdê vê mehê cejna zimanê Kurdî ye. Tu ji bo zimanê Kurdî dixwazî çi bêjî? Valla zimanê Kurdî namusa me şerefa me ye. Ji ber vî awayê zimanê Kurdî gene mal zimanê xwe biaxe. û zimanê xwe ji zarokê xwe re ji neviyê xwe re gere baş bide ew kir çunki zemankî dewlemend e. Zimanekî şîrin û xweş e ji Şîrin û xweş e vêjeyê wî daha jî xweş e. Ji hêla vêje da ji hêla her tiştî da gelekî dewlemend e gelekî xweş e. Mesela helbest gava bi zimanê Kurdî tê xwandin însan pê şah dibe pê ewk dibe. Tabii dêroka me yekî dêrokekî pir kevn e dêrokekî êş hatiye kişandin. Êş û azarên mezin Pir mezin hatiye kirin ji ber vî awe jî êge me ser piya jî işte zimanê me ye. Her çiqasa belê nivîsî tune be jî lê belê bi ziman çanda me heta îro haniye baya pêşxistiye ji ber roja cejna zimanê Kurdî çi dixwazî bêje? Ev cejn jî her sal tê pîroz. Zimanê Kurdî pîroz dikim li tevayê Kurdan pîroz dikim dibêjim herkes bi zimanê xwe biaxe herkes bi zimanê xwe şabe mal zimanê xwe bigirî jî bikene jî. Tu çi dixwazî ji bo zimanê xwe bêjî ji bo zimanê Kurdî? Zimanê Kurdî zimanê dayîkê ye. Em dixwaze em dayîk tev zarokê xwe re Kurdî biaxivin û îşe em dixwaze bi resmiyetê de zimanê me bikeve resmiyetê di üniversiteda di mekteba da di her cî de zimanê me be zimanê fermî wek hevî çimkî 40 milyon Kurd vî bajarê vî Tirkiyeyê jiyan dikin vî axê da ji ber wî em dixwazin be zimanê fermî û daxwaza min hêviya min ji tevvay dayîkê Kurda. Bira di mala xwe da bi zarokê xwe re Kurdî biaxivin. Bav jî ne tenê dayîk. Bavzî bi taybetî dê pir ber zaroka daye ya. Berge pir di hundirê malê daye bira pêşî dê daxwaza min ji dayîka ye bira dê biaxive û taydî gava bavzî hat bavzî biaxive di mekteba da di kuça da her cî de bi zimanê xwe Zimanê Kurdî gerek be zimanê resmî û zimanê bazarê. Tabii gere be zimanê Kurdî divê mi ya mekteba da üniversiteda çi yanî em çi nexweşxana ez bixwe çim nexweşxana em nizanim xwe bînim ziman. Zimanê Tirkî nizanim bînim eske gotinekî bêjim gotina di doya ez şaş dikim. Ji ber wî li her derê biraz zimanê Kurdî be zimanê ferdî fermî û ez zimanê Kurdî li tevayê Kurda û êge dixwazin zimanê Kurdî be zimanê fermî li teva pîroz dikim. Ji vê cejn roja cejnê çawa dibînî ev cejna Pazdê Gulanê cejna zimanê Kurdî? Pazdê zimanê Kurdî tiştekî pîroz e. Çünkü ew roja zimanê Kurdî ye. Navê wî roja zimanê Kurdî ye ji ber wî havê ez vê rojê jî pîroz dikim dîsa dikim roja serkeftinê azadiyê yekîtiyê wek hevî. Zor spas. Bimîne dixweşiyê da. Pazdê Gulanê her pazdê me roja cejna zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî ne zimanê eğitimê ye, zimanê statûya wî tune.
تجبوی جشن زمان کردی خوازی چی بیجی جبوی زمان ما چی بیجی ام دغازه زمان کردی ل زانینگا هاجی وری باخف کردن زاروکی ما زمان خویم و ام ترکیه خوشتم کردی وری کردنه ام هر سال جد هلبیشن ل دبستان دا زمان من نای هلبیشترم yani demek ki kendik talep heye jboyvi zamanı me axaftirin nay kirin em zaf dğazın ki ku zamanı me raji eğitim zanige havale peşveş kirin تجبوی جشن زمان کردی چی بیجی پاس ده گلان جشن زمان کردیه zamanı dayı ki piroz dikim zamanı herkes bağ xwe pir xeşe le Ahmet'e dayık per biz zamanı xwe nayên axiftirin biz zarkiye xwe Tirkî de axifin em dayıka bank dikin bira biz zamanı dayık verin axif kirin biz zarkiye xwe zarkiye me jî biz zamanı dayık hîn ver Vallahi evra rojeki kadim ji bu me. Rasti tamamı bu emu Kurdan gelen rojeki kadim bu. Çünkü zaman ji bu milletik hebuna milletik zamani. Deva zaman tine bu hebun jitine. Da böyle revşa Diyarbakır, Derodora Diyarbakır ez ve var. با کره کردستان هم بیجن Ama var beji her tüm yani ez rast ev kişki ev kunabilm yani mali kadar herkes Türkiye kısat ka Derodora kısat kan. Yani pazarı da Türkiye te kısa kırır. Yani evvela işte ki Kürt karbın evyasal xwe bavêjin. Zimanê xwe bînin meydanê pir baştı bu. Yani bana baltıkşînim ser tiştê. Yani dîrokê mêzeke dîrokê de wextî de eger ev stran bêjê me nebana, deng bêjê me nebana, eger ev medresê me nebana, ev ziman zû ve onda bû biçû. Projezi ava bu. لی از خوازم اینجا tam devir ve pırsım tabi havqa zaxt و zordari havqa asimilasyon ku Kurd buna çar parça çar ali dîsa zamanê Kurdî xwe parastiye û heta roja me îro hatiye vê sed salê jî hatiye ev jî ne tekoşîn û berxwedana Kurda ye Ya rast e yani tekoşîn zî berxwedana Kurdan zî ne îroye ji xwe her tim vê Mezopotamya'da avan tiştana şey bûye. Mesela em bêjî Kurdistana Bakur'da hema piştê Cumhuriyetê beriya Cumhuriyetê zî piştê Cumhuriyetê zî. Çi bû? Her tim van serhedana çê bûne. Van serhedaneke çê bûne çi bûye? Em bêjî qoşkiriyê bifikire, Dêrsimê bifikire û ji te re bêjim tu bêje Agrî bifikire. Van gelek çiştana, van çiştana hemû bûne peşniyara van çiştana yani. Hatta ana. Yani aynı tişi bu başvur zî bu. Aynı tişi bu roşlat tazî çê bu. Ne wayım? Van çiştana hemû ciyan hebûye. İcar evye bu sedemê vê çiştî. Yani piştî zî. Yani em bêje bu çend sala divê welatî de şer tê kirin, tê ava kirin. Evê welatî de em bêjî ev ciwaneke nû çêdibin, evan ekeke çêdibin. Rastî mesela kêmaniyê şaredariyan heye, vê warî de heye. Şaredarî bi xwe sala pir tiştkar bû bikir yani. Peki tam jî divir da niha em qala pêvajoyekê dikin ev pêvajo herkes kêfxweş e ku şer bi dawî bibe aştî û çareserî were axaftin hebûna Kurda were nasîn nasnama Kurda were nasîn zimanê Kurda were nasîn hewce nake ma Ana aşitî her tim baş e. Ama ev heye. Yani wek Kurdeke em bêjî çûye bedel daye, şer kiriye, serêçiya xwe pir zayiyet zîdane evan malbatana van Kurdana la berê gava tiştê gava tune bû bigirin. Yani em bêjî ki yerê aşitî xweş e de ev xwe piştî şer werda lazim e naslama Kurdan bê laz kirin, lazim e statûyekê boyê Kurdan bê, lazim e warê heremî da herî tiştê dilan bê kirin. Ne wayê? Bana bu gene ben kirin yani. statû û perwerdaya bi Kurdî lazim e Tabii ez evî dixwazim bêjim. Van tiştana hêja ne diyare, tu tiştê ne diyare. Yani o em dibînî temaşa dikî pirê televizyonan wa. hêviya te çi ye Vallahi hêviya min ev ye yani evan tiştana bi hîlan û xurdan naço serî. Ev Kurd ciwanê Kurd
roj bir carzi de ve işi bemiş. Çünkü roşlata lavin da pırt işte gevraldın. Kürt aktörün şu. Aktöre eğer Türkiye akıllı bu, revebere Türkan akıllı bu. Az bavarım hem jiboy halkı Türk hem jiboy halkı Kürt hem jiboy insan eden de gerek işte hoş bekir. Pazde Gulanê cejna zimanê Kurdî ye lê em vê rojê pîroz û bombarek dikin xweş e rojekî xweş e lê zimanê Kurdî nebûye zimanê resmî nayê qebûl kirin tu çi dixwazî bêjî Valla dixwazim ki çê bibe yani. İnşallah ki nezda de çê be yani we barşeye. İnşallah ki di zimanê Kurdî zî çê be yani. çawa çê bibe Valla hege gafê bavê jî de çê bibe gafê navê jî de me Tirkaş ku wisa karî wan wisa ye me xapandina me ye. lê divê ewlî zimanê Kurdî nê nasîn zimanê Kurdî kîmlika Kurdî em bêjin hebûna Kurda were nasîn yanî Valla gere were nas kire ma jana pê ve gere nîna besînin ne gere demokrasî were gere tişt were ma nîna her tişt qediya ye nîna her tiştek zamanê wî tê qede yani. Her tişte pisîtî qediya ye yani îjî levxistinê û kuştinê û nizam çi wana tev qediyan e yani. divê Kurd çi bikin Kurd çawa xwedî li zimanê xwe derin Kurd zî bila li xwedî li zimanê xwe derkevin herkes bila Kurdî xeber bida. Bila herkes Kurdî xeber bida. Bila zimanê xwe xeber bidin. Zanî. Ji bo ki em zimanê xwe xeber bidin. Em rê da diçin em Tirkî xeber din. Em bevra Tirkî xeber din. Em malê da Tirkî xeber ne din. şerma me ye Pir eybe ji me re pir eybe yani. Pir şerme yani. Ne wisa ye. Pir şerme. Gerem zimanê xwe xeber bidin. Piştekî zimanê me ye. Piştekî xwedê vî zimanê dayê me zimanê dayîkê ye gerem vî zimanê xwe xeber bidin yani. Ji bo ki em zimanê xwe xeber bidin dewamî li qarşî zimanê me derdkeve divê çimû zimanê xwe xeber didin. Me zimanê xwe me ji ber xwe venaniye xwedê dayê me. Tamam zimanê tamam zimanê xwe da daye. Daha jî geş bikin zimanê xwe zimanê xwe di malê da bi gedeyê xwe ra daîm yani em bi Kurdî peyvin ki en azdan zimanê xwe jî pêş da bixînin. Yani wisa kirine gena zimanê me asîmîle kirine em di mala xwe da jî bi gedeyê xwe ra bîle em bi zimanê xwe napeyvin. Ji ber wî tiştê ji destê me tê gerem zimanê xwe hem li kolana hem li dikanê yani li esnaf hem li malê hem li her cî em bi zimanê xwe peyvin ki zimanê me jî pêş da bike ve zimanê me were evkê xwe bere yani. Dema xwe berê. divê zimanê Kurdî nebe zimanê üniversita mekteban zanîngehan dibistan Zanîngeha da jî di mekteb dinê da jî yanî di ê pêşê da jî dayma were ew kirin. Gere ew jî en az da yanî bîna zimanê Tirkî çawa kêfermiye gere zimanê me jî aynî her du ziman tev gere bera ew kirin yani. Yani ew ka min ev e düşüncam fikra min viya ye. û gere wisa bibêj yani. Gere en az da bêm qey miletê me gere fikra min dabe yani. Ev ya me yani. Tu zanî te dî her tim strana ku dibêje ya şîrîn û xweş e zimanê Kurdî helbet ev roja Pazdê Gulanê jî bûye me gereka şîrîn û xweş be bi wesîla cejnê roja Pazdê mehê ra çi dibêjî yani vê cejnê ra Vallahi abi te go pir şerîn e û li me teva jî pîroz be gerem qedrê qîmet da zimanê xwe pir zanibin yani. û ev roj me teva jî pîroz be. Ya karim bêjim başka. Yazbin bira pir bibin. Qatilin pira zêde bibin. Vî zimanê bira kes bîr neke. Dîlega me ev. ev ziman her wiha tê xwestin ku bibe zimanê eğitimê ê mekteba ê üniversitetan bibe zimanê statûyê ve zimanê fermî resmî Muhakkak em jî dixwaze bibin. Beraber li mekteba eğitimayı bidine, li üniversite eğitimayı bidine. Yani çok az zaman o kalısam baş e. Em dixwazana dersê Kurdî li ilköğretime jî be, li lîsê jî be, li üniversite jî be. her Pazdê Gulanê roja cejna zimanê Kurdî ye îsal jî wê were pîroz kirin tu ji bûyî vê roja xweşik û delal nazelîn çi dibêjî ka em bêjî çi yani bütûnê zimana qedîmin yani saygiya me bij bütûnê zimana re ye em dixwazin zimanê me zî saygî jê re bêdîtin ji bo zimanê xwe re gere em mücadele bikin ji bo zimanê xwe re gere em vî zimanê me ji ortê hinda nebe ji bo ku hinda nebe zî gere em hinkî aktif bin mala xwe da di kuça da di deverê dina da gere dewamî em bi zimanê xwe axivîte bikin yani. Em îro zarokê me teva hemen di malê me teva da Tirkî tê xeber da.
ایرو گرم برج مالا خدا دست بکن زمان ما چیه چاندا ما چیه ام شکودا هاتنه ام چنه گره ویا بری ام جمال خدا دست بکن قبل ام جمال خدا دست بینک ام نکارم یعنی حقیقتا مش باشقه انسان راز بیشه چبکی قبل تش باشقه انسان را بیشه قاردش مهلا مالا خو مزکه مالا تد چه حالی ده عائلات تد چه حالی ده هنا ورجم را بیشه yani em pir paştamana em pir şparana gere em xwe li pêş xin yani wala Salana Kurd daxwaz dikin helbet dibin zimanê Kurdî gerek zimanê Kurdî bigije statûya xwe xwedî be xwedî statû û zimanê perwerdeyê ve zimanê resmî fermî Tij bû vê yekê çi dixwazî bejî slogana îsal jî ev e yani ji xwe eger zimanekî nebe fermî zimanekî perwerdî evî zimanê devamlî çi qehera henda bibe gere vî zimanê be perdevî yani perwerdî devamlî vî zimanê tu bînî rojevê tu bi zimanê xwe biaxivî tu bi zimanê xwe bidî pêşxistin te nedî pêşxistin yên zimanê te ji ortê rabe helbet vir da bin vê yekê da jî sedemên siyasî jî hene ku asimilasyon politika dewletê dewrê daye politika devletê ev ya bi salaya bi hezar sala ye tê yani çimkî îro em dîroka kurmanca em zedikin dora 12000 sal kurmanc li vir biye çi biye devamlî ji para biye bi kê rabiye bi farisa rabiye bi ereba rabiye bi tirka rabiye bi wîya rabiye devamlî ji para me yanî me bi hevalê xwe ra îxanet nekiriye Hiştine ku ji para jî bimîne eşxwe ewa ye ji ber ku em vî hewayê em me xwe bîhaniye vî hava çima di nava me de îxanetî çêbû di nava me de tim paşta me paşta îştine axa bûne şeyx bûne yani hürmeta me şeyx araya ne ew ki şeyxê şeyx hürmeta me jî raya feqet çi kirine em paş dixistin bi ewka xwe me paş dixistin îro di rojevê de timizet kî me berê digot şeyx timizet kî şeyx îro sabiyê wan hemû li ciyê deverê bilindane em ji paran Yani tu wisa dibêjî bi sedemê di encama politikayên dewletê û iktidaran da nehiştin zimanê Kurdî ve zimanê statûyê tabii şu iktidar şu kî hatiye aynı politika aynı li ser kurmanca siyaseta xwe meşandine li ser kurmanca em tev xapandine çend heb li vir eşîretê li vir dera bi îsanê ew xwe em bêjin di alî viyalî de alî têrkanî de ensarî oğullarî di alî viyalî de çay hikmet çetîn di alî dinê de Aksoy di alî dinê de viyalî ve derê helbet tevahî Kurdistan tevahî Kurdistanê li viyalî aynı ew kevî hewê hene tim vana çikirine devletê vana dene pêş wan çikiriye wan zîmleta binê destê xwe tim dibinî da îştina dibê çi dibê axa ne dixwaze tu bimrî ne dixwaze tu têr bixwî gava tu têr bixwî jera îş namîne gava tu bimrî kesê ku îşî wî biketine ha çi kiriye bi zimanê me zî me tim asîmle kiriye îro çi ji me re lazim e îro em xwedî derketina ziman ji me re lazim e gere em li zimanê xwe xwedî derkevin li her deverê li politika devletê li politika nava xwe di mala xwe da di devera xwe da di soqaxê xwe da gere em li zimanê xwe xwedî derkevin em dernekin evî zimanê me ji ortê henda bibe heqê me tune ku em bêjiz yani Tij bûyî zimanê Kurdî dixwazî çi bêjî çünkü pazdê gulanê pazdê vê meyê roja cejna zimanê Kurdî ye roja eyda zimanê Kurdî ye tu çi dixwazî bêjî Wala ez çi dixwazim ez dixwazim em zimanê xwe xeber bidin zimanê me jî serbest bibe ev yasa qirabe em rahat xeber bidin em derin de textorê em newêrin xeber bidin êk mezinê me yaşlî me nizanin bi Tirkî nizanin xwe îfade bikin yani ez dixwazim zimanê me serbest be artık wek zimanê xelkê gişe mafê zimanê xwe em bigerin mafê zimanê xwe bînî holê mafê zimanê xwe heqê mafê zimanê xwe em bigerin bînin ortê bîne yekbûna mesela siyasî dibe mesela yekbûna siyasî hebe eger Tirkiyeyê de vê zimanê me zî nas bikin nas berame mecburî nas kirin hezar sal em vê zimanê me bu ziman mesela pirêvî mesela we ew kise îsyan navê bijî îsyan etî bilmem ne etî Şeyx Said pir dike yani pir îsan hene pir dönemê da 1925 1930
ما به هزاران جان دایش بوی هبون و زمان كردي حضارة وما في أوقات الدنيا هي مثلا دولة الدنيا هي زمان الدنيا يقش هنا وما في وان هي إما كردي أم إلو الدنيا إذا 100 مليون إنسان هنا الدنيا إذا أجت توفى بس 100 مليون خوش جبير نكا خوي إنكار نكا زمان وي 100 مليون كرد هي و زمان وان نای ناسی نای قبول ناس ما يعني قبول ناكن بني ظلمي داي مثلا 4 پرچه دی بني ظلمي داي هم ایران شوهروی ایدام دیگه efendim Arabistan Suriye hala inamede atiye çahale hin adi nasnama zaman tüne bale yani bu bizim داخواست کی جلوه داره چه داخواست کی ج حکومت دستلاتاری دولت گره که چپ کش بوی ناسنامه me زمانه me bu cihani hemiye nasnama bu Kurdigere nezaken yani nasnama Kurdi dimani Kurdiyan cihanı 100 milyon insaniye ve 100 milyon insani gere binin hole, binin kanuna, binin adaleta yani mafi zamane, bu mafi ki insanetiye, mafi ki روشا إسانتيه كي أب إسانتيه جرى قبول به نكي ظلم بقوغة بس بالشر آزادي بو زمان ما في كردي آزادي وآشتي كي مثلا أم داخواتيا ما هو والله زمان كردي مينا برينا مشقا ما دا قصة لكن شقا تركي برنزانن زمان ما كل ماجن دي بابي ما كل ماجن أم قدي كل ماجنن و ام کرمانجی خود آن ماده ام ترکی قطعناکن ام کو کرمانجن و آمد ایمیه اینا باب کار ایمد با شهید بونه و ام آن نوانده ام خریبان داشت. مگر که ام خودی زمانه خود دارین ام زمانه خود ندنون داکرین. نه ام زمانه خود جاری بیراناکن و زمانه گلی من کی قبل هر مکتبی ترکی نزانı kutan dokun björetona lavışmışkın devin neşine mektebi nizanın Türkiye nizanı per çünkü babu cami am kurmaz bun am var asli evine şu yerliye me amede namane yani güç hemu jibrat şunun ya da hapsedanın ya yani işkencedanın yani hükman naile na yani kan ana başbakan mebeliye kan ne kan breda binam bredare بردن برای گنج برای ریا گنجا ببین برای گزانه بین برای ولات خود اتشکی فهم کنه ها ما اویدا سعدین دمر باش سعدین دمر تاش کان کالکوه ده حبسه ده چما کی başbakan cumhurbaşkanı gotiye hem başkan nakın ana mer İstanbul'u memleketi xarib me kurmancı Kurd olarak kabul kın nakın Kurdu Türk mezhebdu piyaka girtine geliyor mehne mezhebdu چما ما دکن زمان امبره من بملکتی ما خوشه پر خوشه قیمت آوی نزانن بازده گلانه جشن زمان کردیه و کرد و روژه به کلجان و جوش پیشوازی کن جبوی کردان روژه که پیروزه دست به که جبوی و روژه چه خوازی بجدی؟ سری دست خوازم ویا بجم بازده گلانه روژه جشن زمان کردی همو کردا پیروز به از هیوید کم زمان کردی جی وکه هر زمانا هر دره به آخافتن و ببخ ودی ستاتو و جبوی ویجی گلک سازیم خباتات کن تکوشینا زمان خود کن هر وکی هنجید زانم به زمان نابه یعنی هر نتو به زمان خود هیا هر نتو به زمان خود دجی دمک نتوک زمانی یتونه به او نتو بونجیش حولی راده به یعنی افجی گرینگی زمانه تدی میر جلالت علی بدرخان کو به روژه جمرانی روژه درکتنا هواریه کو دبیجه زمان مروف چرمه لاشه مروه چرمه مروه حقیقتا جی راست گوتیه ادوی ام چوا خودی لبه هبونا خود دارین یعنی پیوسته کو اف زمان نیج بیر کرن هلبت نیج بیر کرن کردان تکوشینو برخودانه که مزج بوی زمان خو هبونا خو چند خو نستمای خدا دوان روژه امسا دیروکی دا دوی کرد چی بکن
براستی از خوازم ویا بیجم د سری دا کار هری مزن بار هری گران لسر پشت مالباته چما جبر کو زاروک حتی خودی ده 7 سال یا خو به مالبات خوره به دیو باوی خوره جبر و یکی جی دیو باو هر تم دوی بزاروک خوره حتی آسته که به زمان دایی که باخون جبر کو و آستا حتی 7 سالی پر گرینگه پشتی ویت زمان دایی که فیری وی زاروکی نکی پاش را فیر کرناوی گلک زحمت دبینه یعنی او مترسیجه حواله مجی هم دزانن او چروشه و جخینی و جی حتی آستک دن دوی همو سازی مش خو جبوی زمان خو خبات خود کن کده که پیروز دکنه ستاتوی پرورده چه لازمه یعنی ev mühime tuzani jbuy ku bi taluke ra rubru nebine zamanê me براستی ev erka devlete لی دوی ام جی پیشی بخوازن که دولت جی پاشه بکه لما خواسته که کتونه به دولتش خو کار آسیمیلاسیونت که دخوا نخوازه زمان کردی به خودی ستاتو دما که نخوازه اینجا ام جی گره زمان خوب بخوازن جبوی که زمان ما ببه زمان کی فرمی ببه خودی ستاتو لدبستانان لزانینگهان دایرین دولت طبعا همو دایرین دولت لکولانان جی کو جیان لیته کرن لحمو دارید و زمان ما هبه یعنی زمان ما gerek bive zamanı fermi. Zamanı dayık ameye. Em peser bilindin. Şeref u namus ameye. Her tiştemeyi zamanı ma. Çima devlet zamanı te kabul nake? Kabul nake em çabkin, em çarbkin. Em çarbkin gerek em zamanı خوب خودی کردن خودی درکوین. اولی چقدر زمانی خو حزد کی؟ زمان خو قاسی دایکا خوش زمان خو هست. پیروز زمان ما 5 میلیون کرده. وای 5 میلیون مثلا ناف عربا 3 میلیون عرب هی زمان خو زمان وان فرمی یعنی زمان دانستاندن زمان هر چی چما ایمتونی زمانی ما بندسته امجی بندسته هر تشتی ما بندسته ایدی زمانی و نه تکو امجی بندستی زمانی چه نه هاتی و در باز جیبویی تماشاوان نجا و هفته‌جی مبه برنامه خواه د چارچوبه یا باز ده گلانه روزا جشن زمان کردی دا آماده کر هر و همه آستنگین لپیشیا کردی پرس کر و نناسینا زمان کردی پرس کر کو زمان کردی نه زمان استاتیو و زمان پروردهیه خلکی من دخواست که کو زمان کردی به زمان پرورده و استاتیو زمان کردی وره ناسین ام جی بیا و دیگه دویا برنامه خواه چوا کو خلکی مگوت زمان ما روحی میه هلبت زمان ما گیان ما و چرم لاش میه ام زمان خواه جبیر نکن ام بیا و خاطر جو بخوازن حتی برنامه کردن هر شادو بختوار می